Hevalê hêja û têkoşer û xebatker û munadil Mihemed Salihî hatî naskirî bavê Welîd endamê Komîta Şaxê ya Partiya me Partiya Demokrat Kurdistan Sûriye bavê Welîd naskirî hevalê têkoşer û xebatkar ser mawayê dirêjiya temenê xwe kar û xebat li hemî deverên Kurdistana Rojava her wiha Şama paytext Cihê ku Kurd tê de jiyan, bavê Welîd kar û xebatê de dikir. Kara karê Kurdatiyê li ser rêbaza Berzaniyê nemir. Li hemî dera xebatker û munadil bû, naskirî bû. Bavê Welîd êkî hîlekarê partiya xwe û rêbaza xwe ya rêbaza ku li ser kar dikir. Ji ber wê mala xwe bavê bavê Welîd kirîbû wekû meqerek, wekû baregehekî yê partî. Mêvandayî û xelkên me, hevalên me, dostên wî herdem komcivînê xwe li mala wî kirin. Bavê Welîd naskirî bû însanek di warê civakî de cihê xwe di nêv civata kurdî de girtibû. Di hem warê rêxistinî û siyasî û kombînî de û hem warê civakî de kar û xebat dikir. Êkê sulhçî bû di nav xelkê me de, di nav miletê me de. Ji ber wê kê rolekî ya xwe ya mezin hebû. Bavê Welîd di hemî qadên xebatê û kar û nîdalê de cihê xwe girtibû. Di xwepêşandanên vên maweyên va deh salên bihorî dijî rijêma rijêma Esed, rijêma Be'sî hemî cîha de di nêv xorta de, di nêv mezinan de, di şare'a de, cadê de, di kolanê de xebat û karek berdewamî bê rewastandin bavê Welîd dikir. Ji ber wê yekê îro em di behiya wî de ne. Dil bi dilekî xemgîn bavê Welîd cihê xwe di dilê me de heştî em dibêjin sax e nê me de dimîne lê em jê re dibêjin ew doza bavê Welîd çopandê em ê wê dozê berdewam bikin heta em hene ta pêkanîna mafê rewayê gelê Kurd. Em sersaxiyê ji xwe re û ji hemî hevalên xwe re, malbata wî re û binemala wî re û zarên wî re û xelkên deverê tevayî ê bavê Welîd nas kirin. Sersaxiyê ji hemî re ji hemiya re em dixwazin cihê wê bihişta perînde Xwedê Teala cihê wî xweş kir bihişta perînde înşallah û sersaxiyê dubare ji xelkê xwe tevayî re dixwazin.